Bakurê Kurdistanê li gel taybetiyên xwe yên dîrokî herî zêde jî bi dewlemendiyên xwe yên demsalî li ser xetê bal dikişîne. Bajarê Erzeromê jî yek ji wan bajaran e ku hem bi dîroka xwe û hem jî bi dewlemendiyên xwe yên xwezayî di nexşeyê de ciyê xwe digire. Ev bajarê ku her çar demsalan bi dîtbariyeke cuda we pêşwazî dike, herî zêde jî bi kirasê xwe yê spî binavdar e. Bihar, havîn, payîz û zivistan. Her demsal bajar bi rengekî cuda dixemilîne. Belê, di rêwîtiya me ya kevnewarê de rawestgeha me ya vê carê bajarê Erzeromê ye. Tê texmînkirin ku bajarê Erzeromê berî zayînê di 4900 de hatiye avakirin. Vî bajarê qedîm mazûbaniya gelek qewman kiriye. Hin ji wan netew û qewman Urartu, İskît, Pers, Med, Roma, Bizans, Moğol û Osmanî ne. Bi çûyîn û hatina qewman her çi qas bajar bû be hedefa êrîşan jî, her qewmek jî tiştek li bajêr zêde kirine û navê xwe li dîroka Erzeromê mor kirine. Berî em behsa wan dewlemendiyên dîrokî bikin, hûn dixwazin em piçekî li ser sazîbûna wê ya civakî bisekinin. Di jiyana ku ji berî zayînê dest pê kiriye de, li Erzeromê gelek gel qewm an ji împaratoriyan hekim kirine. Lê wekî qedera her welatan li vir jî serdestî û têkçûyînên desthilatdaran pêk hatine. Her desthilatdarî an jî şaristanî jî li pişt xwe şopên dîrokî û çandî hîştine. Ji ber vê yekê ev bajar di warê nasname û çandê de xwedî pirrengiyekî bû. Heta dîrokeke nêz jî Ereb, Rûm, Gurcî, Kurd, Êrmenî û cîhû li vir bi hev re dijiyan. Lê ji ber şert û mercên siyasî hejmara van gelan îro li bajêr hatiye asta kêmbûneke mezin. Niha jî em derbasê dewlemendiyên wî yên dîrokî bibin. Keleha Erzeromê li bajêr yek ji cihên dîrokî û hêjayî dîtinê ye. Ne zelal ku ji aliyê kê ve hatiye çêkirin. Lê lêkolîner texmîn dikin ku ji aliyê Bizansiyan ve hatiye çêkirin. Keleh ji du beşan pêk tê. Keleha navîn û keleha derve. Çar deriyên wê yên ku li çar aliyan dinêrin hebûne. Deriyê Tebrîzê, deriyê Erzinganê, deriyê Gurcî û deriyê Stenbolê. Lê mixabin îro tenê navên deriyan mane. Beşeke mezin a kelehê hilweşiya ye. Her çi qas îro parçeyên xwe yên girîng winda kiribe jî, ji kevirên wê yên ku li ser piyan mane tê fêmkirin ku ev keleh di warê mîmarî de bi kedeke mezin hatiye avakirin. Ev kevirên ku yek bi yek hatine honandin, roj hatiye li hemberî şehran bûye mertal, roj hatiye di sazkirina jiyana bajêr de roleke mezin lîstiye.
pira ku bi navê çoban de tê binavkirin jî bi têra xwe kevnare. Pir di navbera salên 1297 û 1298 de ava bûye. Li ser rêya Erzurum û Xorasanê 58 kilometre wêdetir e. Li ser çemê Erezê hatiye avakirin. Bi temamî 7 deriyên pirê hebûne. Lê îro deriyek hilweşiya ye û 6 deriyên wê mane. Pira ku îro ji wesayîtan re girtiye tenê ji bo gerê tê bikaranîn. Lêbelê di demên xwe yên zêrîn de ji bo danûstandinên her du aliyên çem ev pir xwedî cihekî gelek girîng bûye. Bi taybetî duwarê bazirganiyê pir roleke mezin lîstiye. Li Erzurumê her çi qas piştî ku dewleta Osmanî bû serdest ola îslamî bandor li mîrateyên dîrokî kiribin jî, dêrên ku li ser piyan mane bal dikişîne li ser bawerî û nasnameyên din. Dêra Dayîka Meryem jî yek ji wan mîrateyên dîrokî ye. Dîrokvan dibêjin ku ev dêr di sed sala dehemîn de ji aliyê Qiralê Bexdayê Dawudê Sêyemîn ve hatiye çêkirin. Dêra ku li navçeya Tortumê cih digire, bi wêne, sembol û freksên ku li ser dîwarên wê cih digirin balan dikişîne. Di têketina dêrê de bi kevirên jêkirî birca 3 qat a zingilê cih digire. Ev yek jî ji dûr ve di warê dîtbarî dêrê bêhtir xweşiktir dike. Her ku me behsa sermaya Erzurumê kir, em ê aniha cihekî nîşanê we bidin ku herî kêm carekê biçe. Bi taybetî jî ji macerabazan re derfeteke newaze. Ji ciyekî bilind berbijêr ve xwe berdin û bila aramiya xemna spî îcar ciyê xwe ji kelecaneke xurt re bihêle. Helbet ew der çiyayên paltokan ango Palandökenê ne. Berfa Palandökenê ji ber ku wekî tozê ye ji kaşûnê re pir guncav e. Berf di meha cotmeh an ji mijdarê de dest pê dike û heta biharê li erdê dimîne. Ji ber vê yekê jî geştûguzeriya Palandökenê bi qasî 5 mehan berdewam dike.
Paltokên di sala 1993 de wekî navenda kaşûnê hatiye qebûlkirin û ji hingî ve her sal bi hezaran geştyar diçin paltokanê. Di nav cîhanê de jî kaşûna li çiyayê paltokenê xwedî ciyekî giring e. Çiyayê paltokenê zivistanan ji gelek welatiyan re mazûbaniyê dike. Belê temaşewanên hêja, wekî ku we jî dît, Erzurum bi her aliyê hêjayî dîtin û geriye. Heger rojekî rêya we bikeve Bakurê Kurdistanê an jî planeke we ya gerî hebe, vî bajarê ji bîr nekin. Wekî her navendan, ev der jî bi taybetî û dewlemendiyên xwe di nav xwe de xweşikbûnekê cuda dijî.